Ji Herêmên Parastina Medya dembaş temaşevanên hêja. Em bi bernameyekî taybet pêşberî we ne. Îro di bernameya me de Fermandarê HPG'ê Murad Qarayilan wê bibe mêvanê me. Heval hûn bi xêr hatin bernameya. Zor spas, hûn jî bi xêr hatin. Heval wek tê zanîn di şeşê çilê de ji Helebê dest pê kir û wisa êrîşek berfireh li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê pêk hat. We di daxuyaniya xwe de ya hejdeh mehê de We gotibû ev komployek e. Gelo hûn dikarin wî hinekî vekin komployek çawa ye? Şerê li Helebê û vir de 20 roj in li Rojavayê Kurdistan berxwedanek girîng dîrokî heye û şer heye. Ez di va berxwedanan de hemû şehadetê çêbî di şexsê Ziyad Heleb û Denîz Çiya de hemiyan bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînim û sozê me dayî şehîdên şoreşa Kurdistan dubare dikin. Heman demê siba 26 çile yanzemîn salvegera Zafera Kobanê ye. Zafera Kobanê zafereke girîng bû ji bo tevayî mirovatî serkeftineke mezin bû. Va berxwedanê dîrokî evladên vî gelî bilind kirin û bi ser xistin. Hemû şehîdên berxwedana Kobanê di şexsî rêheval Gelhat û rêheval Arîn de bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînim û sozê me dayî şehîdên qehreman cardîn dubare dikin. Niha êrişê li ser Heleb dest pê kirî û dû re jî li tevayî Bakur û Rojhilatî Sûriyê û li Rojavayî Kurdistan belav bî. Ne êrişek ji rêzê û wisa işte hikûmeta Şamê li ser Kurdê Rojavayî wisa pêşxistiye. Na çarçavê xwe hîn ferê ye. Niha di şerê cîhanê yekem şûn ve dema ku xwastin li ser plana Sykes-Picot heremê dîzayn bikin, wî çaxê jî ji Sûriyê dest pê kir. Di van manê de yanî Sûrî di heremê de girîngiya xwe heye û niha jî dîzayna nû a heremê car din ji Sûriyê de dest pê kirin. Beriya vê Iraq ticerbe kirin û hinek derê din ticerbe kirin bi ser neket. Êvaye jî diyar e di pêşengtî kadrokî selefî Colanî de dixwazin dewletek ava bikin û li derdorê wa dewletê hikûmet çêkin û wisa dîzayna Sûrî û wê de girêdayî ê heremê bi rê bixînin. Niha ji bona Qesede û hikûmeta Şamê li hev bike guftûgo hebû. Ji xwe çarî çile de jî hevdîtineke girîng hebû û gor di çapemeniyê de hat diyarkirin ku gihîştibûn ber encamê lê mudaxele li ser çêdibe. Wisa sabote dibe ew civîn. Piştî wê rojekê pêncî çile li Parîsê civînek çêbû. Navber Sûrî û Îsraîl de bû di serpêşiya Amerîka de. Ama Tirkî jî bi şiklekî endirek aslında beşdarê bû bi rê Sûrî. Û piştî wan civînê şeşî mehê bê sedem li Helebê êriş dest pê kir. Û piştî wê li ser hevde her mudaxele. Mudaxeleyê şersekinandinê bûn, agirbest bûn lê gudar nekirin û dom kirin. Yanî diyar bû kî ev planek mezin e. Yanî di vê de işte dewletê heremê hene wekî Tirkiye û işte Suudî Erebistan, Katar, heta Urdun ji şina hêzên navdewletî weke Amerîka, Brîtanya, Almanya, Fransa vanekî erê kirine û derket ortê ku berê de ev amade kirine yanî ew hevdîtina ji xwe bo ser bigirin wisa hevdîtinan dikin lê esas wisa dîzayneke nû heye û tiştê berçav di va dîzaynê de ciyê Kurd nîne. Mêzekin di Sûriyê de serokê Heteşê Colanî hanî Şamê û wisa li derdorê wî dixwazin dewleta nû ava bikin. Ama Qesedê û işte Kurd û Ereb û Asirî Suryan jî 30% Sûrê ji DAIŞ'ê rizgar kirin, bi şer rizgar kirin, ewna li dervayî hatin hiştin. Bi şeklekî asayî dibe ku koalîsyon çêbe. Yanî bi hev re dewlet ava bikin. Ema wisa nekirin, Kurdê Rojava derva hiştin û wê de girêdayî diyar bû ku di dîzayna nê de cihê Kurdan car dî nîne. Ango wek şerê cîhanê yekem piştî wê dîzayna bî Kurd tê tune bû. Ê duyem car dîn dîzayn bû Kurd tê tune bû işte ew bûyera Mihabat çêbû. Yanî anha jî dixwazin wek Mihabata duyem çêkin car dîn di dîzaynê de cî nedin Kurdan. Ji bo vê yekê yanê ev êriş êrişekî li hember hemû Kurdan e. Divê kes xwe şaş nekî. Ev berxwedanê na hîro qehremanên YPG, YPJ, Qesedê dimeşînin jî ji bo tevayî Kurdan e. Ev eşkerê yanî va destpêkek e. Destpêka dîzaynek nû ye. Heman demî ev komplo wekî komploya panzî sebatê ye. Yanî komploya panzî sebatê çawa li dij Rêber Apo bû, di şexsî Rêber Apo de li dij Tevgera Azadiya Kurdistan bû ev jî wisa ye. Niha îşte Rêber Apo bangekî nû bi rêxist. Ne wisa 27 Sebata 2025an de. Ve bingehî bangê çi ye? Navber gelan de biratî û aştî ye. Ev komploya yanî navber gelan de dijmintî pêş dixe û şer pêş dixe. Aştî vê li kur çêbê. Yani ji bona wê ev li dijî va pêvajoyî Rêber Apo pêşxistiye jî. Ji xwe dixwazin wisa pêvajo bêwate bikin û vala derxînin. Niha di va derheqê de yani ez kon wisa bêjim ne mijara me ama Feqet rayedarê dewleta Tirkiyê Serokkomar Tayyip Erdogan, cardîn Devlet Bahçelî divê bizanibin ku li ser cenazê Rojavayî Kurdistan bi Kurdan re aştî çênabe. Yanî tu Rojavayî Kurdistan qirkirin bimeşînî, tune bikî û vê Kurdê Bakur û nizam Kurdê giştî bi dewleta Tirkiyê re aştî çêkin, biratî pêşkeve. Vaya ne mimkün e. Ji bo wê divê va siyasetê de guhertinekî bingehîn çêkin, dest ji vê berdin. Yani bi kurtayî êrişa wisa komplokî navdewletî û heremî berfereh e û li dij Kurd e. Û gelê me ev ya hîs kir. Ve ji bo wê mêzeke bi sedhezaran daketî kolanan e hem li her çar parçeyê Kurdistan hem jî li dervayî welat. Ez wana hemî bi rêzdarî bi hurmet silav dikim. Yanî ê herî zêde hîs kirî gelê me bi xwe ye çunku bi rastî êriş êrişekî mezin e û giştî ye. Heval hinek derdor rexne dikin û dibêjin ev projeya Qesedê ya xwe dispêre biratiya gelên Ereb, Asûrî, Suryan, Kurd dibê hilweşiyane. Dibê ji xwe ew şaş bûn û ji xwe Ereb alî guhertine. Di vê derheqê de hûn ê çi bêjin? Na, ew nêzikbûnekî netewperest û teng e. Yanî xetê biratiyê gelan ê demokratîk netewe ne şaş e. Û gorî em dizanin Qesede jî li ser wa xetê hewl dida tev bigerê. Û yanî ev pergalê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava bî ne li ser hîmê işte feodal û tebaqê serdest hatiye avakirin, ser hîmê gelan yanî gelên kedkar ê Ereb, Kurd, Asûrî, Suryan wisa hatiye avakirin. Ê car din ê pişta xwe dayî Qesedê jî ev tebaqên serdestî feodal bûn. Mirov nikane bê gelê Ereb bû. Gor me niha bihîstî pir Ereb û şervanê Ereb hîna jî nêv Qesedê de hene. Şer jî dikine. Wexta şehîdê xwe hene. Yanî mirov hema wisa yekser reş bike em rast nabînin. Ev şêxê Ereb bîtir hevsengê dinêrin, kî xurt e wî halî digirin. Yanî demê xwe de em ê rejîma Be'es xurt bû haliyê wan bûn. Piştî wê Da'iş hat bûn haliyê wan. Dûra dîtin Qesede xurt e, beşdarî Qesedê bûn. Lê vê dawî dema ku dîtin hêzên koalîsyona navdewletî, Amerîka, wisa piştewaniya Qesedê nake, yekser wana jî helwesta xwe guhertin. Di vir de rolê Suudî Erebîstan jî çêbû. Yanî va wisa pêk hatiye. Ê car din yanî ev reîs û şêxê eşîran hemû jî ne xerab in. Yanî wisa mesela nimûne wekî Himêdî Deham hebû, serokê eşîra Şemerî, însanekî hêja demokrat bû û wefat kir, Xwedê rehmeta xwe lê bike. Yanî însanê wisa hêja baş jî hene. Û niha jî eşîrê ku bi sedsalan kurdan jiyan kirî çi şemerî dibin, çi teyî dibin, çi cubûrî dibin. Yanî wisa hîn tevkariya kurd û ereb divê berdewam bike. Divê mirov li ser biratiya gelan israr bike. Yanî ên ku xwe şaş kirî em banga wan bikin. Ên ku wisa dijîtiya biratiya gelê Kurd û Ereb dike, wana riya şaş dane, dibe mirovan wan ke wan vegerînê. Hîro planekî navdewletî heye, dibe kes nebe amorê va planê û xûnê gelan nerjînê. Biratiya gelan esas bigire, banga me ji bo xelkê Ereb, eşîran û ji bo her kesî ev e. Heval gelek kes û alî dibêjin hêzên koalîsyon û Amerîkî destpêkê bi tevkarî bi qesê dere kirin, şixulandin û pişt re jî firotin. Gelo ev rast e an na? Yanî ku qesede kirî bin mirov kane bê firot. Ema diyar e qesede nikabûn bi kirîna, ji bo wê firotin jî tune ye. Yanî şîrovê di vî babetî de ne rast. Li vir ne kirînê ne firotinê ye. Gorî tê zanebûn û em jî dizanin yanî Qesedê wisa wekî xetek seyem ji bo xwe esas digir. Werga dimeşand. Belkî tê de kêmayî hebin ama ew ê xwe wisa bûn. Û li hember DAIŞ'ê yanî şerek hebû. Ser hîmê vî şerî işte kesimek Ereb jî beşdarî bûn, Asûrî Suryan beşdarî bûn. Ê koalîsyonên navdewletî jî wisa bi wan re îtîfaqeke taktîkî çêkir. Jixwe bi dehan car rayedarê Amerîka destnîşan kirin ku va têkiliya têkiliyake taktîkî ye. Taktîkî tê çi manê? Yanî rokeve bibêje hev qut. Ya ji bo wê mirov nikane bê kirî û firot. Tiştekî wer tune. Feqet ev heye yanî li ortê pergaleke demokratîk hebû. Va pergalê li hember hemû cureyê paşverûyî têkoşîn dikir. Û ev dewletên koalîsyonên navdewletî ango serî de Amerîka, Brîtanya, Almanya, Fransa vana her digotin em alîgirê demokrasiyê ne, em piştevaniya azadiyê gelan in, em bi mafê hemû gelan re ne, ne wisa. Ama li Sûriyê hat dîtin kî yanî desthilateke kokê xwe selefî ji El Qaîdê tê çêkirin û hîn jî hişmendiyê xwe di heman xetê de ne. Ewna esas girtin, piştevanî wan kir ê Qesedê piştevanî nekir. Ev dirûtî ye. Ve bi vî awî yanî niha di heremê de rê vekirin ku car dî ev pêla selefî xurt bibe û DAIŞ vê car din serî gelên heremê û ê cîhanê bibe belayê. Çimku ev siyasetê koalîsyona navdewletî ev pêla îslamî radîkal ê selefî pêşî vekir, kir desthilat û xurt kir yanî. Vê xurt jî bibe. Bi navê îşte li dijî şîa vê bisekinê ye ev tişta kirin. Ev yanî tiştekî ne rast bû. Li aliyê din Qesedê 13,000 zêdetir şehîdê xwe hebûn li dijî DAIŞ'ê şer kir. Wisa pêşiya DAIŞ'ê vekir. Îkanî çawa bû bêwate bû wa şerê dijî DAIŞ'ê. Yanî va eşkere ye yani wisa Qesedê re berê heya vî derê taktîkî bêje hevaltî kirin nav bera dan elbet va bêbextî ye yanî. Va rast e. Fakat wisa bê tekîlakî hanî stratejîk bû ji bona wê wisa bû ne. Gorî em dizanin ne wisa ye. Û em dizanin ki yanî Qesedê rast e bi van re tekîlê xwe hebû polîtîka dikir fîlan. Em bi xwe yanî wek tevger tu caran me bi tekîliyê dewletên wisa bawer nekiriye. Ji bona wê me tim xetek serbixwe di herêma Rojhilata Navîn de wek tevgera Apoyî meşandiye. Tim dibe em li ser hêzê xwe yî zatî bin û li ser piştewaniya raya giştî dibe em tevbigerin ne yê dewletan. Yanî raya giştî îro hêzek e. Li ser dewletan jî dikane hukm bike. Bi va dewletên kapîtalîst meriv nikane bar bike, ev berjizmperest in. Ê va careke dîn nimûneyê Rojavayê Kurdistanê derket ortê, em xwe bi vê şaş nebûn. Ji xwe diyar bû yanî karakterê vana wisa ye. Mesel navarokê nanêrin berjwendiyê xwe dinêrin. Û wisa ew kirin. Niha li vir ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Yanî rixmî ku hereketa me berê bi navê pkk niha jî wek tevgera Apoyî heya niha di Rojhilata Navîn de wisa xeteke serbixwe meşandiye. Feqet nexweşiya di Tirkiyê heye. Yanî di rayedarê Tirkiyê û çapemenî Tirkiyê her ku têkoşîna azadiya Kurd çê dibe, dibêjin diş parmak tê daye. Yanî pêçiya derva tê daye. Wisa me jî tim bi derva de girê didin. Va tiştên wisa hemû derew in bê bingeh. Yani em her tim bi hêza xwe zatî meşiya, anha jî wisa ye û berê jî wisa bû. Lê feqet di çapemeniyê Tirkiyê de di va xisê de şaş, berovacî, ne rast tên weşandin, wana kulî yanî derew in yanî. Kî serbixwe tev digere, kî jî wisa pala xwe dide derve û dixwaze gelan bipelixîne, diyar e. Heval we got li pişt şerê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dimeşe hêzên herêmê û yên kurewî heye. Bes yên ku li erdê wê şerê dimeşînin kî ne? Ê dimeşînin pratîkê de HTŞ ye, dewleta Tirkiye û DAIŞ. Yanî belkî DAIŞ li ser masê rûniştibe rûneniştibe em wê nizanin. Feqet yên di rêzên pêş de û bi her tiştî xwe ketî vî şerî DAIŞ e. Kadroyên DAIŞ, şervanê DAIŞ di şer de ne. Bi hev re milmile wî şerî dimeşîne. Tirkiye jî niha carne daxuyanî didin dibê eger Sûrî ji me alîkarî bixwaze em amade ne. Vana bo ser rastiyê bigin wisa dibêjin. Yanî Tirkiye di nav vî şerî de û ev ne veşirtin. Yanî mesela rêvebirî Tirkiye. Pîlan a Tirkiye. Car din Tirkiye ew çetoyê Semo yanî artêşê Mîllî Sûrî tevger kir ewna kî têda ne û Tirkiye bi xwe ê xwe pispor ê hêzî taybet têda hene. Ê car din teknîk yanî ew aracên zirxlî, çek ê Tirkiye dayî wan. Suudî Erebistan jî hinek dayî wan e, Tirkiye jî dayî wan. Ê Tirkî bi İHA'yê xwe, bi SİHA'yê xwe her çavdêrî dike û ku ketin tengahî digihê bangîna wan. Yanî Tirkî nikane tekîliya xwe di vî şerî de veşêrê. Ev ya rastiya ke. Wisa ê ku şer dimeşînin niha bi vî hawîne. Yanî diyar bû ku dewleta Tirkî jî û hinek dewletê Ereb jî Naxwazin pergaleke wisa li ser hîmên xwişk û biratiya gelê Kurd û Ereb û Asûrîsiyan li Sûrî çêbin, ji bo wê şirîk in û bi hev re dixwazin ji holê rakin. Heval we nirxand di şerê ku heya niha dimeşe de performansa Qesedê çawa ye û gel jî bi piştewaniyek bi xwedîderketinek pir mezin niha li kolana li derve ne. Hûn ê wa derheqa de çi bêjin? Niha çapemeniyê Tirkiyê û ê hinek welatan yanî wek şerê psîkolojîk dimeşînin. Hîn encam yanî heme diyar nebiye hema dibên wekî qesede têk çû. Gorî em dibînin şîrovên wisa ango tespîtên wisa ne rast in. Qesede têk neçiye, li ser qesedê êrişekî mezin heye ve hîna berxwe dide ye. Yanî komplo ke li hember va komployê berxwe dide ye. Kêmayê xwe, şoşiyê xwe dibe hebin wê em niha nizanin. Ew dizane, ew karê wan in. Em ji derva de dişopînin. Tiştê em dizanin li ser Qesedê, li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî komplokî mezin heye û di vî komployê de ev koalîsyonê di pêşengtiya Amerîka de piştevanî nekir. Ê wisa li ser va hîmî eşîrên Ereb hinekan ji wan teref guhert. Rewşeke wisa derket holê. Li hember va rewşê tiştê herî di cî de ew qerarê ku fermandariya Qesedê girtî paşvekişîn bû ji hin deverê Ereb. Yanî tê de israr bikira vê rewş cuda bibiyayê. Feqet di vir de divê mirov vî jî bibêje yanî belkî cê rexnê be pêş de yanî bibe nîqaş mirov kanibe rexne bike feqet niha ne wexta xwe û ne jî ciyê xwe ye. Çi ew jî? Yanî rayedarên Bakur û Rojhilatî Sûrî fermandariyê Qesedê ev komployê mezin eceba kînga hîs kirin. Tam em nizanin. Ya ama diyar e wextê de hîs nekirin. Yani vir mirokane bêje pêşdîtineke kûr hebiya hîna beriya wê diviya bû ku bata hîskirin. Yani ev belkî mijara rexnê be wekî dîn paşvekişî ne şaş e. Çima? Ji ber ku zaten di dehî adarê de ango peymana dehî adarê de qesede îmze lêxistî ku vê ji va deverna bikişêye. Ê çima nekişiya? Ê qesedê digot ki yanê em îmze bikin hingê em bikişin. Yanî diyar e dixwast di bazarê de wekî qertekî ji dest xwe de bîşta ji bona wê digot bira îmze bibe hingê em bikişin. Ama ji ber kî komplo heye vana li benda îmzeyê neman. Ji xwe mecalê îmzekirina dewrkirinê jî çê nekirin û wisa ser dihatin. Yani va deverno qesedê negotî vir Kurdistan e ya jî dikê mayînde ê me bê. Wisa negotî. Zatî dehî adarê da mutabaqatê hatî îmzekirin da heye va. Xala dîne ku mirov ser rawestê bi taybet li Tebqa, li Reqa, li Dêrezor paşvekişîna Qesedê yanî planekî komplo vala derxist. Planê komplo jê ya yek çi bû? Vî şerî bike şerê Kurd û Ereb. Mesela gor me agahî girtî çapemenê da jî, çapemenî Tirka da jî dihat gotin. Wexta Qesede ji Reqe kişiyayî hîn ew hêzê HTŞ'ê neketibûne Reqê. Yani erê berê işte pire hilweşandin hinekî parastin kir ema dû re dît ku gel heye yani ew eşîr ketin meyretê Qesedê dît kê bi eşîran re şer bike ê wisa bi sedan kes bimrê vê ev yani stratejîk me tişekî şaş bê ji bo wê hîn ew çetayê HTŞ'ê nehatine Qesedê reqa ji bajêr kişiya. Yani va ne werga tiştek şaş bû. Va kişandinê lîskeke wan jî vala derxist. Divê vê mero bibînê. Yani wisa ye. Yani işte ên dimê ku Qesede têk çû. Ê Qesede qirarê şer neda kî bî bajaran. Qirarê kişandinê da. Anha Qesede hatî sînorê Kurdistana dîrokî we li wir mevziya xwe girtiye û gorî em dibînin va heftake li wir derê çi êrişên ev çetanayê ku bi ser ketî û pêş de çûn nîne. Yanî li wir berxwedanekê ye ve gorî em dizanin û em dişopînin Qesedê performansê xwe yê şer heye. Tecrübeyê xwe ji ê wan bîtir e. Belkî teknîk pir dest wan dabe, piştewaniya wan hebe, wisa komplo mezin e, rast e, ama li ser erdê di şer de Qesede dikane biparêze ve dikane vî şerî de berxwedaneke mezin e dîrokî pêş bixîne û bi ser keve. Nimûna vê mesele ew zîndana dervayî Reqê Ekton bû. Ekton mesela dor girtin, hinek quwetî Qesedê li wir hebû. 5 rojan bi heme teknîk lê xistin ji bo ku wana li wir teslîm bigirin ya jî îmha bikin nikabû. Bi dû re çi bû? Bi peyman ji wir derket. Yanî hêzî Qesedê ruhî girtî bi rû ruhî dikane berxwe bide. Ji bo wê divê raya giştî û gelê me jî va heqîqetê bibîne. Hîna wisa têkçûn û netêkçûn nîne, berxwedan heye, berdewam e û divê gelê me jî va berxwedanê vê re xurtî piştewanî bike. Yanzdemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ye. Lê îro ango piştî 11 salan Kobanê dîsa di dorpêçê de ye. Li hemberî wê dorpêçê gel û şervanên Qesedê bi biryardariyek pir mezin berxwedaniyek dimeşînin. Ruxmê zor û zehmetiya gel jî bi biryardariyek pir mezin li gel şervanê xwe cih girtiye û bi biryardariya xwe tînin ziman. Di vê derheqê de hûn ê çi bêjin? Berê a hemû tiştî ez gelê me yî Kobanê xweşewîst hemiyan bi rêzdarî, bi hezkirin silav dikim. Li hember sekna wan, berxwedana wan bi rêzdarî serê xwe ditewînim. Yanzdemîn salvegera rizgarkirina bajar e. Li wir berxwedaneke pir dîrokî çêbû. Zafera mezin pêk hat wa zaferê hemû mirovatî ji belayeke mezin xelas kir. Çunku berdewama wê heya Reqê çû, paytexta DAIŞ'ê têk çû, hilweşiya. Û ew bû sedemê ku êdî desthilata DAIŞ'ê tune bibe. Yanî ji bo mirovatî tevayî xizmeteke mezin gelê Kobanê kir, ewladên Kobanê kir, ew berxwedana pîroz va kir. Keda pir kesan tê hebû, enternasyonalîstan jî tê hebû, ê beşê Kurdistanê heme tê hebû. Lê ema tabî li erdnîgariya Kobanê va pêk hat û gelê Kobanê di vê de kedeke pir mezin da. Ji bo wê gelekî xweşewîst û qehreman in. Lê belê hîro jî weke te got û niha jî dorpêçek li ser Kobanê heye. Ê divê li hemberî va dorpêçê em heme yanî ê xwe re divê ez jî mirov û em Kurdistanî ne, ez jî Kurdistanî me. Û li hemû alî dinyayê xwe re divê em xwedan vîjdan alîgirê demokrasiyê û azadiya gelan dibe ku Kobanê bi tenê nêlînin û piştewan bin. Û ya girîng ew kesê li Kobanê derbe xwarî û kuştî dayî. Hêro wana Kobanê kirine dorpêçe li bendene derfet çêbe ku tola xwe rakin. Ango yanî ku ji van re meydan bê vekirin vê komkujî bikin. Yani ez bi şorişkerê bu derê, bi parazvanê bu derê, bi YPG, YPJ, QSD heya dawî bawer dikim vê biparêzin ew. Ji xwe axivîn tedî çapemenî de min gudar kir. Yanî wana berdewama berxwedana em bên 2014 û 15 in. Li ser çanda zaferê mezin bûne. Tecrûbeyê wan heye ji bo wê vê ew bikarin bi Kobanê biparêzin. Lê belê ji wan re ku derfet çêbe vê ewna komkujî çêkine. Ji bona wê lazim e her kes li hember va yekê bibe piştewan ji bo gelê Kobanê û niha di zehmetiyê de yanî ez jî wana hîs dikim li gel wan im. Vayê ji te hat diyarkirin pênc zarok bi sermê jiyana xwe ji dest dane. Lê wekî dîn jiyanê de zehmetî heye. Ama em bar dikin gelê me yê qehreman li Kobanê li hember her zorî vê bikanibe bi serbilindî tev bigere û vê encam bigire ye. Niha divê heme hêzên cîhanê demokratîkxwaz ne dewlet. Wek fermandarek li Kobanê axivî got dibe em xwe xwe bawer bikin, ew rast e, em bi dewletan ne, em bi xwe bawer bikin, lê belê em bi piştevanî xwe gelên cîhanê bi kesên çep, demokratîkxwaz, sosyalîst jî em bawer dikin. Ji bo raya giştî dibe meriv tev bigerê. Û raya giştî piştevanî xwe ji bo Kobanê aniha gor ez dizanim hîro da dest pê kir vê her biçê mezin bibe. Û dive ku raya giştî ji bo çi tevbigere? Yek ji bo ev dorpêç li ser Kobanê rabe. Dudu ji bo ku korîdorekî daîmî navberî Kobanê û Cizîrê de vebe. Ji bo vê divê tevgerîn hebe. Sisê ji bo parastina Kobanî divê çavdêriyake ji hewa navdewletî çêbe. Ji bo vê divê em têkoşîn bikin. Nexwe her tim vê Kobanî di bin tehdîtê de be ye. Ji bona we yekê pêwîst e heme hêzên demokratîkxwaz ê mirovhez ê alîgirê mafê mirovatê ê cîhanê tevayî vîjdana cîhanê dibe bikeve tevgerê û dibe ku ji bona vanan li Kobanê pêk bên tekoşînê bilind bike. Di va çarçevê de ez bana heme saziyên sivîl û raya giştî dikim. Bana rayedarên neteweyê yekbûyî dikim. Yanî li ser wan va erka dikeve. Neteweyê yekbûyî dibe li Kobanê xwedî derkeve. Korîdorekî daîmî peyda bike, parastinê peyda bike. Ema ji bo vê jî dibe em heme li her halî dinyayê erkê li ser me dikevin bikin ku ji bo Kobanê wisa pergaleke bi vî hawî ava bibe. Ez car dîn tevayî gelê me yê Kobanê rêzdarî silav dikim. Heval piştî berxwedana Helebê xwedîderketina gelê Kurd Di şoreşa Rojava her diçe bilind dibe. Taybet ew pênc-şeş rojê dawî ew gihîştî astekî pir bilind. Di xwedî derketinê de peyama ku gel dide, divê mirov çawa fêm bike? Beriya vê tedî me axifî me got dibe em li hember va êrişê wisa yekbûna xwe, netewbûna xwe diyar bikin. Ku em li ser va axê nêne derçavkirin. Çima? Çimkî bi rastî civaka Kurd hatî derçavkirin e. Wisa dixwazin civaka Kurd cî nedinê kî. Û di va wetê de heme destkeftên gelê me di bin xeterê de ne. Ê bi rastî weke we jî got bi taybet va heftê dawî. Li her çar parçeyê Kurdistan û li dervayî welat serî da Ewropa yanî rabûna gelê me cihê pîrozê ye. Ez gelê me yî xweşewîst bi rêzdarî, bi hurmet silav dikim. Bi rastî seknî ku raber kirî di serî de Başûrê Kurdistan, Bakurê Kurdistan û dervayî welat yanî ev ruhê netewbûnê yî hatî raberkirin pir bi wata ye û pir hêja ye. Hem gelê Kurd hem jî dostên Kurd, kesên enternasyonal bi taybet ev di sê rojê dawê sazên navdewletî jî wisa ê civaka sivîl, şexsiyat ketin meyretê. Ez bawer dikim vê her biçe hîn mezin bibe ye. Vayê hinekî enternasyonel dixwazin werin herin Rojavayî Kurdistan. Yanî sekna gelê me û ê dostên gelê me pir bi wata ye. Lê belê divê ciwanên me him li Ewropa him li Bakurê Kurdistan, li Tirkiyê li hember provokasyona hişyar bin, nekevin lîskan. Wisa li dij kesî wisa rêbazên zorê bi kar neynin. Yanî em mafdar in wek gel divê em bi şêwazên xwepêşandan û û çalakiyên demokratîk mafdariya xwe diyarî her kesî bikin. Ne hewcê wisa tundî hebe. Di va derheqê de divê hemû kes bi berpirsyar tevbigerê û taybet ez ciwanê ji Başûrî Kurdistan û ji Nuseybînê ket rê çûn gihîştin Rojavayî Kurdistan di çerçeva seferberiyê de. Ez wana bi hezkirin, bi rêzdarî silav dikim, çavê wan maç dikim. Esas ê ku rihê demê temsîl dikin ew in, ew ciwanan in. Dibe seknê hemû ciwanê Kurd wisa be. Ji bo wê ez wan dubare silav dikim. Niha gelê me bi va seknê xwe û bi va çalakiyê xwe û carnê va çalakiyê ku alîkariyê top dikin ji bo bigînin bangîna Rojavayî Kurdistan. Ê cardin gelê me yî Rojavayî Kurdistan bi xwe jî li hember va sermê û hember koçberî pir bûye û dor pêçe li derdora hêzê xwe bûne yeke pirek xwe çekdar dikine. Ev tiştekî pir hêja ye vana yanî bi rastî hestên netewî pir bilind kirine û va pir peyam tê de hene û ciyakî pir pîrozî ye û va ji bo me hemiyan tê de peyam hene. Hem ji bo cîhanê peyam tê de heye peyamê pêwîst dide hem jî ji bo me bi taybet ji bo siyaseta Kurd tê de peyam hene. Gelê me dibê yeke yeke Kurdistan yeke. Peyamê derheqî yekitiya netewî de dayî wek telîmat e. Divê em va telîmatê pêk bînin. Û ez bi navî tevgera me bangê heme partî, sazî û kesayetê Kurdistanî dikim. Di va şert û mercê dîrokî de li ser me konseptek nû heye, planekî nû heye. Vaye dizayîn kirina heremê de car dîn dixwazin cî nedin Kurdan. Eger bidane vê Rojava jî cî bidane yekî. Di Rojava de Kurd wisa ev qas rol lîstin û ev qas li pêş bûn. Pergalê Kurdan ava kirî ji ê HTŞ deh qatî xurttir bû. Wana li Idlibê wisa pergalek çêkiribûn, Kurdan çar vilayeten pergaleke demokratîk çêkiribûn ama derçav kirin. Va siyaseteke giştî Kurd e. Ji bo wê lazim e em wek siyaseta Kurd pirsgirêkê me navxweyî çi dibin bira bibin, lazim e em bidin haliyakî di va demî dîrokî de em bibin yek. Planê tunekirine heye, li hember va planê dibe em jî bibin yek. Banga me ev e. Û em di vê va serdemî de wisa hestên netewî bilind bûyî de em jî wisa wek siyaseta Kurd bi yekitiya netewî va pêvajoyî tacîdar bikin. Heval hat ragihandin ku agirbest wê 15 roja wê dirêj bike. Di vê derheqê de hûn ê çi bêjin? Beriya bersivê ez dixwazim ji bo ev hikûmetê Şamê jî çend tiştan bibêjim. Evana jî her daxuyaniyê didin, di daxuyaniyê xwe de zimanê dewleta Tirkiyê bi kar tînin. Dewleta Tirkiyê ku dixwaze êrişî kî derê bike dibê PKK li were. PKK hacet raber dike. Cardîn heme gelê Kurd jî wek PKK dibînê. Rodî diyar bûye. Niha dixuye ev kesên ku li Şamê dibê em hikûmetê temsîl dikin ew jî heman zimanî bi kar tînin. Va ji bo wan ne baş e. Yani dewleta Tirkiye zaten bi Osmaniya nû dixwaze Sûriyê di bin hîmaya xakê. Ew no jî ji vê re xwe vedikin. Ev çiqasa seknekî bi rûmet e bira ew bifikirin. Ya dî jî aniha sê wîlayetê Sûrî Swêda rast e heqê Drûziyan e lê jiyan dikin em tiştek nabîn. Lê feqet dera heye, Quneytra heye. Va dera niha tenê dane bin îdareya Ehmed El Evdo û Sûriyê tenê li va derna dike ofîseke xwe hebe weke dewlet. Li hêlekê va sekiniye tenê Hesekî mayî li ber we. Eger ku hûn bi rastî kesên bi rûmet bin, dibe hûn wisa bi yekhalî nêz nebin. Yanî hukmê we bi Kurdan dibirê hûn weqasa ziman dirêjî li ser Kurdan dikin. Ew qasa nijadperestî ji bo Kurdan dimeşînê. De ka herin Quneytra? Çima hûn nar newir? Yanî ewekî wanî wisa pir bêrûmet heye, şaş heye û derewan dikin. Ya eşkere ez bibêjim yan çi alaqî PKK bi Sûriyê re û Rojava re nîne yanî. Kesî PKK niha nizam çi were û mudaxele kirê û qendîlê ev no gî derewan yanî. PKK niha qonaxek nû de navê xwe fes kiriye yanî di pêvajok nû de bû. Xwe fes kirî jî cardî vana dibên PKK û PKK. Ev zimanê dewletê Tirkiyê em dizanin. Em zanê yekê ye. Ema wer qasa jî wek sîxurekî tevgerbûn jî bi rastî şermeke, eybeke yanî. Ji bo wana eybeke. Hinek meriv bi pîvan tev digerê. Ê niha ji bo agirbesê yanî vana heya niha çend car agirbes kirine pêda girêdayî nemane. Helebê wisa bû, Derhefir wisa bû. Wext hat dayîn piştî wê hemû êriş kirin. Yanî gorî em dişopînin. Divê gelê me raya giştî bi va agirbesê ku 15 roj hatî dirêjkirin zêde bawer neke. Yanî bibe baş e. Em bi xwe wekî siyasetek Kurd em dixwazin Kurd di Sûriyê de bi nasnama xwe, bi zimanê xwe, bi dewlemendiya xwe ciyê xwe bigire. Em piştevaniya vê dikin. Rast e çi tekîlî me yî rêxistinî nîne lê ama em weke Kurd heya dawî piştevaniya vê dikin. Û îro heme Kurd piştevanî dike. Yanî Sûrî bê Kurd nabe. Divê va heqîqetê bibînin ji va destdirêjî dest berdin. Lê ama heya niha wek şerekî taybet tim ev îlanên agirbest bi kar hanîne. Ji bona wê jî divê ku gelê me bi taybet hêzên û derê yanî pişta xwe bi vê girê nedin. Wisa tedbîrê xwe hebin. Yanî çimku şerê taybet niha pir zêde tê bi kar hanîne. Psîkolojîk rêbaz tên bikarhanîne. Wisa yanî lazim e heme alîgirên Rojavayî Kurdistan ev dost û hevalên enternasyonal ev tevgerînê xwe nesekînin. Çima? Zat di daxuyanê ev hikûmetê niha li Şamê yê HTŞ'ê de jî nabê ku agirbesekê ji bona çareserî ye. Çi dibêje? Dibêje Amerîka ji bo ku girtiyên DAIŞ'î veguhezîne Iraqê wext ji me xwastiye li ser vê esasî 15 rojan em şer radiwestînin. Ango piştî 15 roj dîn dike êriş bikin, komkujî çêkin. Di vî maneyî. Yani ew bi xwe dibêjin em ê êriş bikin. Û rayedarekî wan jî zaten wisa axifiye jî. Yani eşkere dibêjin em ê qetlîam bikin li wê derê. Miletê me gî ji we bajaran, ji we gundan gî hatî Qamişloyê hatî Kobaniyê niha dibê em herne were jî. Ev qas destdirêjî di piştevaniya Amerîka û Tirkiye û Suudî Erebîstan de yanî va tê çi watayê? Lazim e hemû cîhan, hemû kesên xwedan vîjdan li hember va yekê bêdeng nemînin û tevgerîna xwe hîn xurt bikin, tevgerînên bi rêbazên demokratîk li derdorê Rojavayî Kurdistan bibin yek û parazvanên Rojavayî Kurdistan jî dibe amadekariyê xwe baş bikin, gelê me hemigî amadekariyê bike ji bo ku destdirêjiyê va çetana wekî tê xwestin bê bersivdayîn û ji bo ku şoreşa Rojava bi ser bikeve. Şoreşa Rojava hêvî ye, hêviya gelê Kurdistanê ye, hêviya hemû demokratîkxwaz û sosyalîstî cîhanê ye, hêviya jinên cîhanê ye, hêviya azadî û demokrasî ye. Lazim e li dor va hêvê em bibin yek, va hêvê bikin heqîqet bi ser bixînin. Tiştê li ser me dikeve, tiştê li ser hemû mirovatiyê dikeve ev e. Ez bi va hêvê cardîn berxwedanvanê Rojavayî Kurdistan û gelê me yî Rojavayî Kurdistan bi dil û can silav dikim û serkeftinê dixwazim. Heval em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bo we pirsa me bersivand em spas dikin. Em spas dikin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya.